Hin çalakvanên Sûrî ji zarê berpirsekî pilebilind a Sûrî veguhestin. Gorê xistina teroriya DAIŞ'ê hemû girtiyên sivîl yên Asûrî di gel xwe serbest berdan, lê ji navçeyên di bin kontrola DAIŞ'ê de derneketine. Ji aliyê xwe ve berpirsê Kenîseya Marcî Warciyos li Libnanê got ta niha tu zanyariyên rast li ser serbestberdana wan xelkan ji aliyê DAIŞ'ê ve nîne û da zanîn ku ev yek ne rast e û heta niha tu kes nehatiye berdan. Baba Sergone da zanîn ku li gor peywendiyên wî yê li gel xizmên wî li Hsiçayê ku kes nebihîstiye bi proseya berdana wan û heta niha kes negihiştiye mala xwe. Tê zanîn ku çekdarên terorîstiyên DAIŞ'ê 200 sivîlên Asûrî revandibûn ji gundên derdora Til Temrê di rojên 24 û 25 ê meha Sibata borî. Di heman derbarê de çalakvanên meydanî ragihandin ku bêtir ji 290 malbat ji bajarokê li Hol û derdorê li Rojhilatê Hsiçayê koçber bûbûn. Piştî fermanên gorê xistina DAIŞ'ê ragihandî bi valakirina malan û desteserkirina otombîlan û ragihandina bajarok deverek serbazî. Ev di demekî de tê ku hêzên Kurdî bi piştgêriya Pêşmergeyên Kurdistanê û balafirên Hevpeymaniya Navdewletî Rojavayî Kobanê bi temamî rizgar kirin û bajarokê Şîwxa Jorîn û Jêrîn kirine di bin destê xwe de û li gor ku hevserekî Pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê ji Arkê re doh ragihandî ku çekdarên DAIŞ'ê pira di navbera Şiyûx û Cerablosê teqandin, lê derbasbûna bajarokê Cerablos ne di plana Kurdan de ye vê demê. Li aliyê Dêrezorê jî hin çavkanî diyar kirin ku çekdarên terorîstiyên DAIŞ'ê nêzîkî 350 kesên sivîl dûrpêç kiriye û derbasbûna sê kemyonên alîkariyan bo wê deverê qedexe kir û li gor zanyariyan ku çekdarên DAIŞ'ê li şofêrên wan kemyonan xistin û wî barî kirin di bin destê xwe de.